bû li hîn li rejîma berê. Lê hatina rejîma niha îro em dibînin Amerîka xwe amade dike ji bo ku bikaribe alîkariya wan ê aborî bike. Herwiha ew sizayên ku li ser Sûriyê ku hebûn ji aliyê Serokê Amerîka Donald Trump ve tê rakirin. Yanî rakirina sizayên Amerîka li ser Sûriyê êdî dest pê dike. Li ser vê bingehê em ê hewl bidin li gel çavdêrê siyasî û nivîskar Rêber Hebûn ke li Almanya bi me re ye, em ê bizanibin û bişopînin rewş çawa ye û ev sizayên ku ê werin rakirin wê bi çi rengî bê, amanca wê biryarê çi ye. Li ser vê bingehê em dibêjin kek Rêber Hebûn tu bi xêr hatî. Ser çava ser seran. Kekê min niha em dixwazin vê rewşê nas bikin. Ev sizayên ku Amerîka li ser Sûriyê daxistibû li ser rejîma berê, li ser ev hikûmeta niha a demkî hatiye wek dibê li ber rakirinê ye. Êdî biryar li ser tê dayîn. Ev çawa hûn dikarin bixwînin ji bo xelkê me ji nêzîk ve we bişopînin û vê biryarê bişopînin? Fermo. Sal. Spas bo vexwendinê. Ev gava Emrîkî ya qonaxî tê li ser zimanê Serokê Emrîkî Donald Trump ji bo weke sozekê ji Sûriya re ku ev sizaye li ser wan rake, ev jî jî weke ku hembêzkirina dijminê berê yanî ango Cewlanî niha nav bi navê Ehmed Şeref. Ew ev hembêzkirina pêwîstiya xwe heye ji ber ku Îran û Rûsya her û her dixwestin vê navçeyê de bimînin. Ji ber ku rê li pêş wan bê girtin divê ev hikûmeta nû bê bê fermîkirin. Em dizanin gelek mînak hene ku Amerîka vê yekê kiribû dema piştgîriya Qaîde li hember Yekîtiya Sovyet kiribû. Van sizayan wê rola Amerîka li Sûrî de xurtir bike li gel hebûna vê hikûmeta ya niha li Şamê. Ev yeka jî wê pêk were bi girêdana kanîbûna vê hikûmetê ku xwest çi Amerîka û Îsraîlê bixwaze di deverê ku ew jî pêk pêk bîne yan karibe tiştekî wisa bike. Ser pêşî têkeve nav lihevhatina Îbrahîmî. Wê ev bêtir rê bid yekî ku bêtir fermî be. Herwiha jî wê kenalên diplomasî bêtir ji vê hikûmetê re vebin. Ango van bend û baskin diravî li ser pereyê, li ser balafiran, li ser warê balafire û herwiha di warê bazirganiyê. Ji ber ku Amerîka wekû Trump dixwaze stratejiyeka heye, stratejiyeka xwe heye di rûbirûbûna Tirkî, Sînî û herwiha Rûsî. Dema ew sizayên bê rakirin wê herwiha karibe ew û hevalbendên xwe têkel be bi bi kêşeya vegerandina avakirina Sûriyeyê. De dema em bibînin wek em bêjin weke nîşan dema Amerîka ango Trump pesnê Ehmed Şer'e Cewlanî dide wek em bêjin gelek mînakên dîrokî bi vê rengê Amerîka kiriye. Dema ku Amerîka pesnê Sedam Husên da ji bo şerê li hember Îranê di navbera salên 1980 ta 1988 lê ne tenê wisa gelek zanyariyên îstixbaratî dabû rejîma Iraqê kevin di çarçoveyê ew heyf salên ku li şerê Îranê kir. Lê pişt re me çi dît di 1003yan lê qulibî û bi dawî Sedam Husên hate sêdarkirin. Baş e mamoste, niha di vir de pirsyarek heye, gelo armanca Amerîka rakirina sizayan ne ji bo ew ê ku rêkê xweş bike ji ber peymanekî aştîxwazî di navberê Sûriye û Îsraîl de wekû dema Mîsrê di navberê Enwer Sedat û Jimmy Carter de. Gelo ev proje yanî dubare nabê? Bêguman me anî ziman. Lê belê ez vê li ser vê xalê zelal bikim, ez mixwast ez ramana xwe yê dawî dirêj bikim. Ew mînakên mînakên xweşkirina rê ji aliyê Emerêka ji wan ji wan hindek serokan gelek e. Em bêjin him piştgirî dabû Bin Ladin jî jî di demê şerê hember Sofyetê, him dabû. Him jî Muammer El Qezafî jî demekê ji deman got hevalbendê min î pişta 2011 wî hîşt warê kuştin dest şoreşgerin yên ku NATO wana em bêjin alîkariya wan dikir. Her wiha jî jî hûn dibînin yanî Efganistanê Emerîka hebûna xwe li gel Taliban hebû piştra jî jî Efganistanê radestî Taliban tevgera Taliban sala 2021 a kir. Yanî di van mînakên dîrokî bêtir em ê nas bikin xwezaya pragmatiya Emrîkî. Ji ber ew li gor berjewendiyên xwe diçe, dostaniya wê bi vê berjewendiyê ve girêdaye, ji ber wê ku eger hikûmeta Sûrî karîbû ew qas zextin li ser çi li hundir çi li derva karîbû derbas bike û dostaniyekê bi Îsraîlê re Îsraîlê re deyne, wê bêguman ev hikûmet heta radeyekê wê fermiyet her û her li ser bê bê sepandin. Ji ber wê jî Emerîka dema sizayan radike yan dema sepa dike, ew jî weke şêweyên fişarê ye, ne weke xela xelatdayînê. Mamoste Rêbwar, Mamoste Rêber hinek hene dibêjin, hinek hene dibêjin, Derbarê rakirina van sizayan. Dibêjin Trump ev proje amade kiriye wekû Jimmy Carter. Yanê çawa Jimmy Carter dikarî ew peymana a aştiyê di navberê Misr û Îsraîl de pêk bînê di li gorî sîstema a ku rûniştina Camp David bû. Dema ku van dest pê kir piştî wê Jimmy Carter xelatê aştiyê Nobelê digirê. Niha hinek hene dibêjin Donald Trump dixwaze hemen sîneryo dubare bikêt ji bo ku ew jî di demê pêş de ew ê xelatê aştî bigirê. Hûn çi dibêjin? Belê, ez bibê ez ji re bim zelal bikim. Ev mercên ku danîne di sebaret hikûmeta Sûrî. Pêşî divê Xwezayîkirinê ango tetbî a herêmî bipejirîne an a didiyan divê em bên cûreyên rêxistinên terorî weke DAIŞ'ê weke grûpên Filistînî yê gefê dibarînin ser Îsraîlê divê şerê wana jî bike û em ê bêjin di vir de pirsek heye gelo wê karibe Ehmed Şer'e vê yekê pêk bîne ji ber ku wek em dizanin ev hikûmeta a nû Gelek gef lê em bêjin hember wê tê kirin. Ji ber gelek ji grûpên wê yên di na di çarçoveyê saziyên wê leşkerî di hundirê wan de nefretek hê li hember Îsraîlê. Ev yeka jî ger were kirin divê Amerîka weke şer'e biparêze, weke em ê bara parastinê wê şer'e deynê ser milê xwe. Ji ber ku rewşa miletê wê derê Alîgir e ji pirsgirêka Filistînî û pirsgirêka Filistînî weke regezeke pîroz dibîne. Li gel ku gelek grûpên bi ser ve Îranê û Tirkiyê jî jî hene, ew jî jî destwerdanê dikin di vê hikûmetê de. Tirkiye em bêjin gelek kesên yê girêdayî pê gelek pile girtin di hikûmeta nû yê niha de. Ji ber gelek kesên hene alî girêdayî ne bi vê hikûmetê alîgirê DAIŞ'ê ne û her caran jî jî hûn dibînin resm û tiştekî din heye tê gotin. Mamoste çavdêrên siyasî Kurdî rexne dikin li Trump dibêjin Trump hesabî dike û hesabekî jî nake. Dibê ev grûpên çekdar yên ku sizayên Amerîka li ser wan hene Wekû Amşat û wekû ewnê yanî bi wan re kar kirine li dijî Kurda li Efrînê, dibê niha ewna çayê siza li ser van rabin û ewna heya niha jî hîn neyartiyê Kurda dikin û pêkhatên din dikin. Bêguman gelek tişt nezelal hene. Amerîka bi xwe jî jî helwestê xwe tam sedî sed nezelal e heta roja îro. Niha hûn dibînin jî gelek cara Îsraîl jî carna hûn bi bombebaranê Di deynê nîvê Şamê de jî hinek rêvebirin em bêjin çeteyên Filistînî berçav dike, cihê wan bombebaran dike weke Eniya Gelerî, weke Rêvebera Giştî, weke Tevgera Cîhada Îslamî. Ev hemî girêdayê bi Îranê ne. Hikûmeta em bêjin yê veguhêz li Şamê heta roja îro hîn ti fermiyeteke bi giştî li ser nehatî kirin. Heta niha ti negihane ti. Em bêjin tu xalên hevbeş di navbera xwe û Hêzên Sûriya Demokratî û herwiha Rêveberiya Xweser Bakurê Rojhilata Sûrî û Şanda Kurdiyê piştî yekbûna partiyên Kurdî hatine çêkirin di Konferansa Qamişlo jî heta roja îro tu gavin wisa ji dil nehatiye avêtin di serba di derbarê vê yekê û hîn ne heta ku ji dil nekeve diyaloga hundirîn û vê parçebûna civakî û vê axaftina û pirhijmar û kêmhijmar pêşiya van tiştan newe girtin, ev hikûmeta veguhêz nikaribe xwe biparêze ji ji egerin hilweşandinê wê bi çi gavê. Ji ber wê ku DAIŞ'î niha amade êrîşeke mezin amade dike ser navendên bajarên bingehîn. Ev yeka jî tîne bîra me êrîşe DAIŞ'ê beramberê Bexdayê piştî ku Mûsilê kontrol kir 2014. Ev yeka jî jî weke Thomas Brack dibêje derfeteke realîst heye ji Sûrî re ku xwe biparêze. Lê ev yeka ne hêsan e ji ber gelek hevsengiyên aloz hene. Nikare hikûmeta Sûriyê tenê kîlîtê wê ne tenê di ne ne di destê hikûmeta veguhêz de ye ta roja îro ji ber eniya wê û hundirîn Ew ê rêxistina mafê mirovan. Lawaz e. Divê bi gelek pêkhateyên Sûrî re îro danûstandineke ji dil bike dûrî gotara kêm kêmhijmar û pirhijmar. Belê, rêxistinê mafê mirovan ê Efrînê nerehetiyê xwe nîşan dike ku ji bilî em bêjin her karekî ku dikin heya niha piştgiriyekî baş baş ji wan re tune ye. Eva Mamoste Îbrahîm Şêxo jî dabû diyarkirin di daxuyaniya xwe de. Ê hûn hûn wekû çalakvanên Rojavayê Kurdistanê li Ewropa gelo hûn rola we çi ye? Yanî çima li Ewropa hûn derfetekî çênakin, lobîkî çênakin, hûn gî piştîvaniya rêxistinên wiha bikin ku di nav Rojava de gelek çalakdar in û gelek bi bandor in? Belê xebatê me qet nerawastiyaye, em ji bo welatê xwe amade ne li her derê em weke weke Leşgerên zindî, leşgerên nediyar jî dixebitin di hemû wara de ji bo dengê gelê xwe û azariya û êşan miletê xwe em bigihînin raya Ewropî bi giştî. Helbet xwestekek Amerîkî bi hêz heye îro ji bo vê hikûmeta veguhêz fermiyetê bidêkî. Bi vegerandina Rêvebira Rizgariya Şamê û Ehmed Şer'a weke serokekî Sûrî demkî ji bo ku em bêjin navê terorê li ser Sûriyê rake weke dewleteke terorê xwedî kiribû û bi vî rengî dema Donald Trump ferman da wezîrê xwe yê derve Marco Rubio ku lêvegerekê li ser yaseya Qeyser çêbike ev jî jî hemî Bi bi van hemahengiyên di navbera Amerîka û Îsraîlê tê kirin li hember van terorîstên biyan û herwiha wan grûpên Filistînî ji wê derê dûr bixînin, herwiha jî nehêlin DAIŞ careke din vegere ango car carne hûn dibîsin ji hikûmetê re dibêjin werin destê xwe deynin ser zîndanên ku li DAIŞê ku li bakurê rojhilata Sûriyê. Heta roja îro em dikarin bibêjin pirsek heye. Ma gelo wê Ehmedê Şer'a karibe tevî van ewqas gefan, ewqas zextan, ewqas fişaran ku karibe li gor pîlana Emerêka biçe? Peyamê we, peyamê we yê dawî ji bo gelê Kurd û Kurdistan û ji bo çalakvanên Kurd li Ewropa bi taybet ên ku piştîvanê doza Rojavayê Kurdistanê ne. Gelo ewna li hember biryarê Trump çi dibêjin û çi difikirin? Belê gelek em bêjin li gor li gor Ewropiyan helbet pir caran gumanî hene di derbarê helwestê Trump, axaftinê wî ji ber bi rastî tiştekî di kêlîkekê dibêje û kêlîkekî din di wî tiştî jî jî eynî tiştekî beravê ji wê dibêje. Yanî îro yek ku Amerîka dimeşîne bêguman gelek sazî hene. Îro dewleteke weke Amerîka dewleta saziyan e. Ji ber wê Ne bi gotinekê yan bi twîtekê Amerîka îro tev digere. Em gî vê yekê zanin û yê pispor bi Gelek spas mamosta Rêber em gihiştin dawiyê vê bernamê û ji bo bernameyeke din em ê dîsa bi hev re bin ji bo we hemûan bi xêr bin û bi xêr werin jî. Spas.